Keskayî û fêkî wan îro ro buha bûyî di vê fetra hanê de ji ber ku gelek ewda hene. Me sedema wê esasî ez dibêm qey rê rê heft kîlo wiro teng bûyî yanî rê nexweş in gor dibêjin yanî ewdaê alî dêrê ma dêrê keskayî vê fetrê gelkî ji alî dêrê tî ji ber wilo Yani astengî hene, rê qut dikin meselen gelek meşakil hene, gumrika zêde tê ser sebeba esasî bihabûna keskayî ev e. Fêkî xastengî kêm bi ya keskayî kêm bi tucar jî meselen ku cem wan hebû bi radin tê dihavînî bi hîfazê ser rizqê xwe dikin. Ji ber ku nas dikin ku ino kêm e, ji ber wilo sedema buhabûnê wilo buha dikin, dibînin mesen kêm li sûkê, tehekimî destê tucaran jî heye yanî vî tiştî. Sebeba buhabûna keskayî li xudra bi şeklekî am em bêjin rê ye. Dema ku rê tê girtin ya astengehî vî tiştî çêdibe, tucar istihkarê dikin, xes ne sevanê ku berada tînin. Xudra di barada de xera nabro ku tu hîfazê ser riskê xwe dikin ji bo ku buha bifiroşin. Ji ber van tiştana ku rê daîmen hebe vekirî bi û xudra ji bo gel derbas be. Leno rastî em bêjin ew em bêjin ew îstîada anê bi gel tune ku bên xudra van esarana. Fetrakê bi ecan çûbû bi 10,000 e. Ev bi xwe tedayî ji gel re.